Beriya operasyona rizgarkirina parezgaha Musulê ji rêxistina Daişê dest pê bike. Tevgera siyasî li Herêma Kurdistanê û Iraqê bo hêviya li hevkirineke piştî asta rizgarkirinê didûme. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di heyama çend heyvên dawî de hewl dide beriya operasyona Musulê dest pê bike. Li gel aliyên siyasî yên Iraqê piştî asta Daişê li hevkirineke pêk bîne. Her usa îroşande yek ji Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesûd Barzanî, ku jinûnerên Partiya Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yeneke, Yekgirtûya Îslamî û Partiya Demokratîk a Kurdistanê pedeke pekte. Giha Bexdayê, daliger rayedarên Iraqê operasyona rizgarkirina Musulê û rewşa Iraqê piştî asta rizgarkirinê. Her usa mijara serxebûna Kurdistanê û pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de gotûbêj bikin. Û ji vê civînê tê pêşbîn kirin ku hêvî hene rewşa siyasî ya aloz di navbera her du aliyan de were çareserkirin û gavên pirêgiring bo serxebûna Kurdistanê jî werin avêtin. Ji aliyê xwe ve berpirsên Amerîkayê jî hêviyên xwe di seredana şandeya Kurdistanê bo Bexdayê de kirin. Ku ev hevdîtin encamên pozîtîv bide. Cîgerê Serokkomarê Amerîkî Joe Biden di peywendiyeke telefonî de li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihandi. Ku ew hêvî dikin gotûbêj, danûstandin û hevrêzî di navbera Hewlêr û Bexdayê de bihêztir bibin. Û li ser rizgarkirina Musulê ji rêxistina Daişê aliyên siyasî li Iraqê li hev bikin. Hêjayê gotinê ye, li gorî daxuyaniyên berpirsên Amerîkî û hevpeymaniya navnetewiyê, operasyona Musulê dê di demeke nêzîk de bi beşdariya hêzên pêşmerge, artêşa Iraqê û firokeyên hevpeymaniyê dest pê bike. Û beriya dawiya vê salê dê Musul ji rêxistina Daişê were rizgarkirin.